Ez jî name olarak şu döneme değil mi Türkçe bu? Li ser ziman dixwazim biaxivim. Ziman çi ye? Kur'an-ı Kerim da 25 cara ziman û müşteqatê zimanê tê. Müşteqat yani tiştê ku ji ziman hatiye şerhkirin û kelîme çêbûne 25 ya da derbas dibe. Hinekî ji vî vî zimanê me devê me ji wê re bi wê manayê hatiye hinekî jî ev xeberdana ku em xeber didin di wê xisûsê de ji wê re hatiye gotin lîsan yanî bi wî awayî. Xwedayê Teala cana dewa ku kelîma lîsanê ya sînê filan e vane xebtandiye cana ji luxetê ku em xeber didin ew peyvê ku em jê xeber didin ji wê re gotiye cana jî ji vî carîha hanê re gotiye yanî vî zimanê ku devê me daye Em pê em xeber din, em pê xwarina xwe dixwin filan dixwin cana jî wî awayî ew kiriye. 25 cara di Quranî Kerîm de derbas dibe. 25 car em eviya mulaheze bikin navê Pêxember aleyhissalatu vesselam çend cara derbas bûye. Ne ku haşa yanlış bê fehmkirin ku Pêxember aleyhisselam ji ehemiyeta wê yok nîne. Na, ji xwe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem belî ye, melûm e. Di Quranê de bê jî dibe, ney jî dibe. Çimkî Quran ji wê re li ser wî nazil bûye. Ama tiştekî gava ku Quranê de zêdetir bê zikirkirin, eynî zeman de delatê ser ehemiyeta wî dike. Ev ya jî delatê ser ehemiyeta ziman dike. 25 an jî carekî hindik nîne. Ziman çi ye? Li gora li îlmê me yê erebî meseleyek ji zimanzanê erebî Îbnû Cinnî heye. Ew tarîfekî ewha ji zimanan tîne kin û kurt heta îro jî yekî ji wî tarîfa wî bi kin û kurttir û xweşiktir kesî nayê. Dibêje ziman ev e, Eswatun yu'ebbiru biha kullu qewmin an agradihim. Hinekî deng in her qewmekî meqsûd û xeredê xwe pê din temîn kirin, pê din îfade kirin. Tabîra, tarîfa Îbn Cennî ji ziman re ev ya ame. Ziman, eslê ziman çi ye? Ziman bi çi newayî çêbûye? Ulemayê Îslamê jî li ser vê sekinîne, ulemayê Xerbê jî li serê sekinîne. Zeman zeman di hinkî ciya de bûne hem fikir, di hinkî ciya de jî ji hev qetiyane. Cem'ül Cewami kîtabekî me ya usûl fiqhê ye. Seydeverê me ku vê de îlmê erebî xwendine ew dizanin. Di wê derê de en kîtaba dawî ya ku êdin merem be feqîh be mela û îcaza xwe êdin heq bike ê bistîne. Di wê derê de ev tişkî ew hat dibêje divê Îbn Furek ku yek ji telebê Îmamê Eş'erî ye, em Şafiî jî pirê me eqîde olarak em balî Îmamê balî Îmamê Eş'erî ne. Îbn Furek dibêje lugat temamî tewqîfî ne. Tabî ev ya hinekî dibêjin ku eynî zamanda ji Îmamê Eş'erî jî girtiye. Wî jî gotiye Seydayê wî yanî gotiye ew jî ew jî bi vî awayî dibêje lugat temamî tewqîfî ne yanê mewqûfê li ser wehy û îlhamê. Delîla xwe jî ayeta ve elleme Adem el esmae kullaha. Xwedayê Teala divê temamî esmayê misemmayata bi Adem da hîn kirin. Ya bi terîqa wehyê çimkî Adem eynî zeman da pêxember e. Ya bi terîqa wehyê yanî bi rêya wehyê ya jî bi rêya îlhamê. Îro wehy tune ye, îlham heye. Îlham di erebî de dibêjin îlqa şeyin fil qelb yanî îlqa ma'na fil qelb diyor. Xwedê Teala tiştekî bavêje qelbê me ew ya dibe dibe ku pêxember be jî dibe ne pêxember be jî îlham ji hênekî însana ve çê dibe yanî bi vî awayî. Eslê luxeta vê aslında ev e bi vî awayî çê bûye. Di qarşî vana de di qarşî vana de en ekola quwetlî a Mu'teziliye heye. Mu'tezilî jî firqekî ji misilmanan e, ji îslamê ne. Ew dibên ziman îstilahî ye. Yanê hinekî însan qewmekî, cemaetekî ve yaxud însanekî bi jîr û zana hinekî kelîma ji hinekî mena re datîne. Divê aslında ziman bi vî awayî çêbîye. Hinekî ji ulemayê Îslamê dibêjin, hinekî tiştê zarûrî yê ku însan jiyana xwe pê bide dewamkirin. Û zarûrî be ji heyata wê re divê ewana tewqîfî ne ê dinê îstilahî. Hinekî jî tam tersî wî dibêje. Yanî ê ne zarûrî ewana tewqîfî ne ê zarûrî îstilahî ne. Ala kulli hal hinekî ulemayê îslamê muheqiqîn ku em ji wan re dibêjin genelde di îlmê me yê dînî de gava ku bibêjin muheqiqîn ewana gêrşek araştirmacî ne. Gêrşek yanî ew in araştirmaya ku quwetî kirine û Texmînekî gotine, qenaeta xwe gotine. Ewana dibêjin ya baş meriv di wê xisûsê de sukût bike. Nebêje ev e jî kesin qet'î û nebêje qet'î ev e jî. Dibe ku ewha be jî, dibe ku ewha be jî. Yanê di yek ji ewkê ji zimanzanê Fransewî mesela Ew bi xwe jî eynî vê ewtehanê dibêje. Xwe jî zemanê wî jî dûr nîne yanê 1754, 1840 de jiyan kiriye. Ew ewha dibêje jê neql dike yekî Îranî dibê hukema we danişmendan der în mewrid nezeriyatê bisyarî îbraz daşte ba'dî manendê Louis de Bonald. Hinekî ji mesela zimanzanê Ewropayî bi navê wî Louis de Bonald dibêje. Me tarîxa wî me got wî ev fêde kiriye. Nivîsende ya eyn zamanda ya zar e we hekîmê Fransewî zeban ra îlhamê asîmanî bî da. Divê ew jî ziman divê îlhamekî asîmanî ye. Gava dinê mesela me got hinekî ulemayê me dibêjin ya wehy ya îlham e. Îro wehy tune ye ama ew jî demekî îlham qebûl dikin yanî nava wan de jî qebûlkirina wî tiştê ku misilmanan gotiye tewqîfî ye ve elleme Adem el esmae kullaha ji wê derê hatiye Ewropayê jî qebûl kiriye. Heta di tarîx di eynî di nêzîkê van tarîxa de li Fransa zemanekî tartişma vî hawa jî hatiye yasaxkirin. Gotine qedexe kirine, gotine tartişmiş nekin yanî. Çimkî bi ser neketine ka îlla ya ev ya ye ya wî ya ye bi ser neketine gotine dev jê berdin heta qernê bîstî dîsa ji nû ve dest pê kirin. Ev ya bi kun û kurtasî ziman. Îcar em werin ehemiyeta ziman di Îslamê de. Ehemiyeta ziman. Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê ku hate Medîneyê hinekî ji Yahûdiya şibhe kir. Ew mektûbê ku ji wan tênê ve yaziyê ku ji wan tênê ve yaxud tiştê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji wan re dişîne û ji wan re teblîx dike, evana bi çi nawayî dinivîsînin, bi çi nawayî dixweyînin, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji wan dikeve şubhê radibe çi dike? Zeyd bin Sabit sehabîkî ji Ensariya merivekî jîrê gêncekî jîrê zana ye. Heta di cem'a Quranê de Hezretî Ebûbekir wî kir komîsyon başkanî. Di teksîra Quranê de jî Hezretî Usman dîsa wî kire yek ji ezayê wê komîsyonê. Jê re dibêje emir dike Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê zimanê wan ehl dike. Heta Zeyd tiştekî ew hat dibêje dibê min nava 15 roya de ziman û yaziya Îbriya û yaxud Suryaniya dibê min hîn kir. Yani cana hinekî ji ser Seyda Bediuzzaman ku dibêje di mudekê hindik de xwesta tehsîla îlm kiriye, îtiraz mîtiraz dikin. Ew ji were zey ji 15 roya de zimanekî hîn kir û yaziya wan jî hîn kir û ku karibû ênin ji ji dêla Pêxember re sallallahu aleyhi ve sellem mektûbayê ji wan re binivîsîne û ji wan jî gava tiştê ku hatin bixweyne. Li gora teblîga Îslamê Gava ku dînê Îslamê ji însanan re bê teblîxkirin, melûm e Îslam ne ji bo girtina toprax û memleketê xelqê û filan Xwaya Îslamê î'layê kelîmetullah e. Yanê kelîma Xwedê, gotina Xwedê ser temamî gotina ye. Ji wê bûnê Di wexta pê Hezretî Umer de radiyallahu teala anh pênc qat belkî şeş qatê Tirkiyeyê îro topraxê bin hukmê Hezretî Umer de bû. Ama ji viya 25% yî misilman bû. Ev ê din tev xeyrê muslim bû. Eger ku vaye jê sirf toprax û tenê be û sirf mesela hakimiyeta misilmana tenê be û sirf hema hakimiyeta ereba be ê van însana hanê vî 170 75% hanê şi dikin. Mesele ne ew e. Mesele ew ne ji hukmê Xwedê re serê xwe deynin. Tamam. Me qebûl kir hukmê Xwedê, ev me qebûl kir. Di vî topraxê hanê de ew ê hukmê Xwedê carî bibe, berê hukmê Xwedê carî bibe. A ji we re jî çi heye? Hukmê Xwedê ew e ku hûn ê cizya bidin. Yanê vêrgîkê heye hûn ê bidin, wê vêrgiya xwe we da, hûn li vê dera ser malê xwe, ser milkê xwe, her tiştê xwe, canê we, milkê we, namûsa we, her tiştê we temîn kiriye. Yanê misilmana negotiye gere hûn bibin ereb, hûn zimanê erebî hîn bibin. Sedrê ewelê Îslamê wisa ye. Yanê di dema Xulefayê Raşidîn wisa ye. Heta Di nevê dawîn de vê paşiyê de jî Îmamê Xezalî 550 de wefata wî ye, 505 ê hicrî. 505 ê hicrî de ew di Îhya Ulûmiddîn diye kitabekî wî heye. Di wê derê de dibêje li ser îmamê dewletê lazim e li ser li her mehelekî, li her gundekî însanekî wezîfedar bike, ji zimanê wan însana zanibe û ji wan însana telîma dînê wan bike. Yani nabêje gere ew însan hînê erebî bibin û hînê dînê xwe bibin. Divê gere ew zimanê wan zanibin û ji bo telîma dînê wan ji wan re bibêjin, dînê wan wan bidin hînkirin. Seyda Bediuzzaman jî di gava ku di meşrûtiyetê de bi hinekî wan ew tera xeber de, divê gava ku hûn memûrê xwe dişînin wê derê bila Zulcenaheyn bin. Yanê Hem kurdî zanibin hem tirkî zanibin ji bo ku faydelî bin ji wan însanan re. Ayetê kerîme Sûreyê Rum de 5-6 ayet behsa ayetê Xuda dibêje. Yek ji wan ayetan di nav de xelqu semawatî wel ard ve îxtilafü elsinetikum elwanikum viya derbas dibe. Ve min ayetî xelqu semawatî wel ard ve îxtilafü elsinetikum elwanikum inne fî zalike le ayetin lil alemîn. Eger ku ziman ayetê Xwedê be û meriv jî ziman înkar bike, meriv nabe minkirê ayetê Xwedê. Yek ayetekî ji Quranê tu înkar bikî, însanekî înkar bike, çawa dibe viya? Naşe kufrê. Yani fe ey ayetî la tunkirun. Adasay ku ayet e ê Quran jî dibêje hûn çi ayetê Xwedê hûn kîj ayetê Xwedê hûn karê înkar bikin. Gerek kes kî ayetekî Xwedê înkar neke. Yek ji wan ayeta jî zimanê însan e. Ew zimanê ku bi hezara sal bi sera derbas bûne. Seyda Bediuzzaman dîsa di cîkî de hat di Eskî Seîdê de celallenmiş dibe. Yani ew zimanê ku divê bi zimanê milyona însana ye, bi hezara sal e ev ziman tê xeberdan, hûn bi çi cesaretî, bi çi eslî, bi çi hiqûqî, bi çi qanûnî hûn yasax dikin? Aya xwe hûn çima ji min re dibêjin wê camiya ku min temîr kiriye û kiriye fealiyetê û ez û çend hevalê xwe em tê de ji xwe re bi erebî ezan didin, hûn vê nagere hûn îlla bi tirkî ezan didin. Ev ya di wehşet e. Yani sêde bi ziman vî dibêje. Belê. Qediya jî. Belê, em ê vê re bikin. Carekî di xeberdanekî de me vî tiştî got, ê ku di di Tirkiyê de û di etrafê Tirkiyê jî tabî xizmetên wan di xeyr di Tirkiyê minhesir nîne. Du alimên mezin di Kurdistana me re bûne. Xizmetê wan Di vê mentiqê bilgê tev de yanî ew bûye, bela bûye. Yek jê Mewlana Xalid, yek jê Seyda Bediuzzaman. Mewlana Xalid Neqşebendî ye. Yanî îro Neqşebendiyê ku li vê dera cemaetê ku hene tev bi nisbeta bi bal wî ve îftîxar dikin û ew kurdekî ye. Ema gava ku zimanê wî tê meydanê tev dibin neyarî wî zimanî. Yek jê jî Seyda Bediuzzaman di Tirkiyê de jî dîsa en cemaeta mezin yek ji wan cemaeta Nûrciya ye. Ê mezinê wî jî Kurd e. Ema gava ku behsa Kurd e ya Kurdîtiyê dibe aha ev ya bilûcîtî ev ya na. Eger em bi Kurdî xeber nedin behsa Kurdan neke. Ev ya bilûcîtî. Halbûkî di şerîeta me de Zimanekî jêkirin gelî sêdere re ji we dipirsim. Însanekî qe zimanê jê neke ji quwa wî ya xeberdanê bibe. Derbekî lê xe ku ev însanê hanê lav bibe nizan be xeber de cezayê wî çi ye? Cezayê kuştinê ye. Yani cezayê kuştinê çi be cezayê wî jî ew e. Yani ew qesa ziman muhîm e. Yani ew udwê wî neçiye, nanê xwe dixwe, mesela cûtina xwe dike filan dike ema nikare xeber de. Ha, ev yan kara xebeta ziman e. Cezayê vê çi ye? Cezayê qetla însan e. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji xwe gava ku zimanê ku mesîhekî ku bata tercüme dihanî digot ka viya çi dibêje wî dida xeberdan heta Devokê, devokê wexta xwe ê ereba bîre, gava ku yek dihat tiştekî bipirsiya, bi devokê wî, yanî bi şîwa wî, pê re xeber dida. Îro dibêne eqsan tirkî çi dibêjin wî awayî. Mesela erebîkî tê kîtab seydelerê me zanin, erebî erebî erebîkî erebîkî xelqê çolê koçer tê divê ya Resûlallah sualekî dipirse divê ya Resûlallah di rê ez ê herim seferê de seferê de rojî bigirim xêra wî heye tune ye. Emîn em dirin siyam û fîm sefer dibê. Seferê de meriv însan here meriv rojî pire xêra yê heye tune ye. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje bi devoka wî tevî pêxember selam aleyhî sellem en efsahê ereba ye. Bi devoka wî dibê leyse mîn em dirin siyam û fîm sefer. Wî çawa çawa zane wisa bira wisa wisa wî dibê. Wisa fehm dike. Nego tu çima wiha xeber didî. Ama zimanê erebî paşê bû paşê zimanê dereng dereng bû sebebê tehekkumê. Paşê zimanê din jî bû sebebê tehekkumê. Halbukî Îbn Wehşiye dunema Ebdulmelîk Ebdulmelîk salê şêstî wanê hicrî de wefat kiriye. Yani xelîfê pêncimînê Emewiya ye. Dunema wî de Ebû Bekir bin Ehmed bin Wehşiye ew dibê min li Bexdayê senduqekî yanê ew ciyê ku berê mezela miriya tê de veşartin feqet xwariya wa neqişlî meqişlî bûn jê re çi gotin. Divê min di wê derê de 30 heb kîtabê bi elfaba kurdî hatibû nivîsandin min diye. 30 heb kîtabê ku bi elfaba kurdî hatibû nivîsandin di wê sindoqê de min dî. Ji wana du heb jê li ba min dibê, min wan tercumê erebî kiriye. Yek jê di xisûsa xweyîkirina xurme û darê tirî de ye, yanî reza de ye. Îslaha wan e, çêkirina wan e, çawa meriv çêdike, çawa xweyî dike yek jî yek jê di wê xisûsê de ye. Yek jî di xisûsa ku merivê ji avê ji binê erdê bi çi newayî derxe. Av bi çi newayî ji binê erdê meriv dikare derxe, ciyê ku av lê tune ye, merivê bi çi wa derxe, yek jê di wê xisûsê de ye. Ev ya çi wextî? Yanî sala salê 50 şêstê hicrî ye wan e. Yanî em bêjin di wan zemana de ev ya wê çaxê bi zimanê kurdî kîtab hebûne. Meriv dikare bêje ku di zimanê erebî de îlk kîtab Quran e. Îlk kîtab Quran e. Ema wê çaxê kurdî kîtab hebûne. Kildanî di xisûsa ziman de parîkî pêş dane, di xisûsa yaziyê de jî pêş dane. Ew wê çaxê di wê di wextê de bi Kurda re reqabetekî wan heye. Em xweş dizanin binivîsînin ya wan xweş dizanin binivîsînin. Ya ku em mesela kîtabê me bi Kurdî bi zimanê me pir in ya wan ê we pir in. Ê bi viya jî neqil dike yekê Kildanî ye. Eslê xwe Kildanî ye. Neqil dike bi vê awayî dibêje. Di nehwa me de dîsa seydaler zanin divê merezê qedîm. Nehwa me de Mewlana Camî meşhûr e. Ne wisa? Ez bavê mena serfê de dibêje wel eslu fî kulli lîsan en la yuxalitehu lîsanun axer. Esl di her zimanî de zimanekî dinê tevlihevî wî nebe. Yanî her ziman xwerû be. Yanî orîjînaliya xwe mihafize bike. Di sê beyt ez ê ji Mewlana bixweynim û ez ê pê biqedînim çimkî ev ya jî girîng e. Divê çar kes ra dad merdî yek direm. Çar heb însan rûniştî û merwekî hat dîremekî pere avête cem wan. An yekî gift în bi engûrî dehem. Ev ê yek fars bû û em ê vî dîremê hanê min ji xwe re bidin tirî. Engûr tirî ye. Zaza nava me de hene tune ne. Zazakî jî engûr dibêjin ji tirî re. An yekî dîger ereb bû, guft la. Ê dinê ereb bû, got na. Men îneb xwahem, ne engûr, ey deva, got ez îneb dixwazim. Ey dizenbaz, hîlebaz, engûr naxwazim. An yekî tirk bû, we guft în ben, în, în benim. Ê dinê tirk bû, got ev ya yê min e. Men nemîxahem îneb, xahem üzüm. We ez îneb naxwazim, ez üzüm dixwazim. An yekî Romî, ê dinê jî Romî bû, bigift în qîl ra. Dibê go evê qîla hanê, vê xeberdanê hanê terk kin. Got, dev ji vê xeberdanê berdin got, xahem îstafîl ra. We ez jî îstafîl dixwazim. Zimanê Romî îstafîl navê tirk e. Ve Mewlana dewam dike, dibê evana rabûn xir û xir û beraxir û bi hev ketin û bi kulma û bi sîla û hev bûn, yekî dinê ji wê derê hat. Em dema çi dikin? Gerçi Mewlana pir tefsîla wê nade kî feqet hindekî jê re tefsîla wê heye. Dibê em dema çi dikin? Dibê mesela ev yek dibê ewa yek dibê ewa dibê bêje wî dirhemî didin, wî dirhemî ji wan disîne. Diçe em bêjin ba manavekî kîlokî tiriye, eger du kîlo tiriye çi ye tîne dema tiştê tu dixwazî ey ereb ne ev e e. Ey Faris ne ev e e, ey Rom ne ev e e, ey Tirk ne ev e e. Yanî heqîqet yek e, ziman muxtelif in. Ê ku vî van vana însana di vê heqîqeta bigîne hev, quwetekê biçkî ye. Çi ye? Aslında dewlet goreva wê ev e. Dewleta gorevê, goreva dewletê ku xelqê xwe yê ku bi çi zimanî xeber didin bira bidin, feqet heqîqet piştî ku yek be mesele tune ye. Ham gotiye engûr, ham gotiye îneb, ham gotiye üzüm, ham gotiye stafîl, ferq tune, ferq tune. Muhîm ola ku di vê dere de em bigihîn, em bigihîn hev. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin wesselatu wesselamu ala xeyril xelqi Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Wesselamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatuh.